Dema we şad be û hêvîdar im hûn di nav rewşeke xweş de bin. Wekî hûn dizanin îro ji roja navneteweyî ya jinan e û va demeke min bi xwe bi rastî ez vê rojê pîroz nakim jinan ji ber ku heye ku ji ber ku ez ji welê dûr im yanî li welatekî wek Awistralya yan li Ewropayê bi dîtina min nema ji vê rojê re çi wate mane. Heye ku ji bo dîrokê, ji bo bîrhanînê girîng be. Lê çawa be ger ez îro ji jin bûma, jineke kurd bûma, min ê va helbesta ji we re nivîsandiba. Lê dîsa jî ez dixwazim helbestê wek diyarî pêşkêşê we bikim ji vî welatê dûr, ez ê niha ji we re bixwînim. Bo jinên kurd yên roja me. Ji min mepê te bikim egîda kurdan. Tu pir ji egîdbûnê mezintir î. Tu çelenga malbatan î, xemla jiyana neteweyan î, perwerdekara nifşan î, rêbera serkeftina keç û lawan î. Tu evîn î, day î, jîn bi xwe yî. Tu hebûna me yî. Lewma min tu wek egîd bi nav nekirî. Û egîdên me bêyî dawî ne tu zanî. Dem hat guhertin keça kurdan. Nema dixwazim te bikim lok û boke û qehreman. Tu çira û ronahiyî bo me kurdan. Siberoja neteweyekê yî parêzgera çand û ziman. Wê gotina şêr şêr e, çi jin e çi mêr e li şûnê bihêle. Gotineke duh û pêr e. Tu nema koleya peyanî, tu di nav me de êdî bi şan î. Civat bi rola jinê û ya mêr e, ne hevkar bin civat yeke bêxêr e. Xwe bi şûn û astên bilindtir gihîne, tovên hezkirinê di nav me de biçîne, bi xwe bawer be û serbilind bimîne. Bi xatirê we ji bo niha ez Şahînê Bekirê Soreklî me ji Awistralyayê.